has the ability to, of course, directly improve the environment for the جیگرا بەردەفکە فەرمیە بناوێ وەزارەتە دەرڤێ ئەمریکا ماری هارفرا گەهاند. ڕۆژائینێ دەستنیشانکردنا جێنێرال جۆن ئالان وەک شاندێ تایبەت ji hevpeymaniya navdewletî ji bo rawestandin beramberê xistna Daişê. Di Kongrekî Rojnamevanî de li Washingtonê harf serbar kir ku Jeneral Alan wê hevkar be di berdewamiya avakirin û hevrêzî û parastina hevbendiya navdewletî biriya helweşandina Daişê. Her wiha marê harfe dibêje ku ev şandênoh wê kar bi Wezareta Berevanî re bika ji bo pêşkêşkirina piştgiriya diplomasî li ser astek bilind. Harfe amaje bi destnîşankirina Bert McGurk wek balyûzekî ku hevkar be bi Wezîrê Derveyê Rojhilata Navîn wê bibecî girêkevin ji şandê ra. Di vê derbarê ra wê McGurk şandê siyasî derbarê şer li dijî rêxistina teroristî Daişê ba. Lê Jeneral John Allan efserekî berê bû di hêzên dezgehên deryayê yên Amerîkî. McGurk komîsyonê sereke bû li gel hikûmeta Iraqê di sala 2008 derbarê rêkeftina stratîjî û rêkeftina ewlehî ya demkî ji hêzên Amerîkî li Iraqê. Di vê derbarê de Wezareta Berevaniya Amerîkî Pentagon ra gihand ku lêdanek leşkerî di jî Daişê bi hêrîşên asmanî nebesa. Lê divê hêzek li ser erdê van milmilanan rêve bibin. Hêjayê gotineya ku netewên yekgirtî kar li ser avakirina hevbendiyek navdewletî derbarê şerê Daişê dika û civînek li Ceddayê li Erebistana Siûdî hat li darxistin. Di civînê de 10 dewletên Erebî li ser hevbendiya navdewletî li dijî Daişê imza kirin. Adla Ahmed, Programa ARK.